Eger zemînê zanîba tenê ewrintî para wê ne, wê kirasek ji xunafê li xwe kiriba. Guhdarên hêja silav û rêz, ez Xîtam Yûsif di xelekek nû ji bernameya Keserên Bîhîviya ez ê kirasê xewnên reş ji sawêrên mêvana xwe bêxim û ez ê hewl bidim ku çeperekî ji xunavê sibehên buharî jê re ava bikim. Guhdarên hêja mêvana me ya vê xelekê jinek bê çare ye û keserên xwe di hinavê va lehiyê de kûr dikişîne. Tu xwe bidî naskirin ji me re? Xwedê ez ca Sîpan im. Ji gundê Miftî me. Ez ji bajarê Hesekê me. Navê min Zehra ye. Ciya Sîpan îhaqa te? Xwedê nigê min e, pişta min bû. Xwedê te yî ez teban im. Ev 25 çar salê min min digot nigê min dêşe. Nigê min dêşe ez çûm ser textora digot her rakev. Her rakev min tiştek ji xwe fehm nekir. Nigê min wilo pûç bû, nizam ji nifşkê de. Ciya Sîpan emrê te hingî çi qas bî? Xwedê ana emrê min teqrîba 55 sal, 54 sal a wilo ye. Ewila nigê min teqrîba 25 sala hebû emrê min ev êş nigê min ket. Êvay teqrîba 30 salî jî vay wilo ev teyî nigê min wilo dêşe ha. Ev halê min va te dibîne. Bina ewila wê Allah min digot law pişta min dêşe. Law pişta min dêşe min bir ba jêr dibêje textor navkî wilo ereb ew jî. Xwedê min bir wê dekê sê çar carî digot her rakev. Ez dihatim 15 roj ez radiketim ez çûma racî'ê dîsa ew tas û hemam. Dîsa ez diçûm bi Xwedê dîsa jî wilo ev cewab dida min. Çûm ba yekî kurmanc jî ew jî mehsûbê ew jî giyanî got her rakev. Xwe ramidîne belkî tey çê bibe. Ez dihatim ew tas mehkê du meha sê meha salekê ez dima. Dîsa ew tas û hemam bû ew şewtaya ew êşaya bû. Bi Xwedê ez dimeşiyam ez bi alîkî dimeşiyam. Min e qîza min. Û bi Xwedê şeş keçikê min bû. Min e. Yek jê mala min ê dilê yê bi qul bû û sî heft pêncê din mal hemdillah. Û bi Xwedê lawkê min jî wilo biçûkanî şelelê ket. Eh nis şelel bû. Bi Xwedê ana wilo dimeşî jî dilicim e. Û bi Xwedê zilamê min rokê dişixulî û û bi sala seba çemento dikir. Û bi Xwedê qîza min ez çûm textora Hesekê ser deh textora jî. Xwedê min ti çika xwe nekir. Min fêde ji wan nekir. Ez tim min digot la wela filan derê min dêşin digot û de tu tu tişt xweş qazîv dibêjî. Kuro la wela nigê min dêş nediket serî wî jî a dawî bine bintî. Û bi xwedî heya gewlo ez çûm Kurdistanê ba zarokê xwe. Ez çûm û vegeriyam vay teqrîba du salê min qediyayî. Tu çûyî ji ber îlaca nigê xwe? Na wela waya ez ji xwe çûm. Bine û bi xwedî ez hatim malê. Ne deh rokê min qediya min got la welleh pişta min dêş nigê min. Got ez ê tem ser texto em giya nêzîka gundê miftî aliyê wî alî ji cisir vir di vir di cê ew teyraya. Ez giyam wê nekê û heya ji min hat min serê xwe li camê xist. Mêrik got heyî tu neyî tu qîza min got belkî qaçik e. Ez çûm ba jinkê yanî qaçika min qaçika min jî hinanî. Zor şerbike kavê pişta min û çepo rast kir û wilo kir. Ez vegeriya malê nigê min çû. Nigê min çû min got law nigê min pûç bû. Got ha tu dibê nigê min pûç bû. Got wele nigê min pûç bû. Û min kir bar bar. Wela dengê min diçû hara inza di kur derdiket. Ji weca nava qur û ji êşar şewta ketê yê. Xwedê ha ha min avêtin trumbêl anî hondayê. Tev li vîna min rahiştin û min kirin dawiya trumbêlê û min birin cê textorê hevala. Wê dekê derziya min seke li min xistin ez hatim. Û ca ser textora. Ez çûm misteşfê ev çika sûretê ji min girtin a piştê Ewana ew ji min girtin, got nizanim qenatê te lê xistî hewd bê çî evaya. Û jê pê wî ca ser textorê Hesekê nizanim navê wî jî bîje ereb bû welleh. Dêrî nizanim. Ez mam li ser wî ya heşt neh meha. Ez diçûm û dihatim xirr û xirr û xirr û xirr û tirimbêl û pere û Xwedê xelkê xêra xwe min dikirin. Bine xelkê xêra xwe min dikirin û zarê apanê min bû. Piştî wilo re me bihîst got textor Enter baş e û yanî navê wî deng e. Ew textor Enter jî me got em ê herin. Wela me foksek kirê kir û ez hatim. Wela camêrkî teyî ew jî wela ew jî wekî birakî me yîn. Birê me tune ne. Ew ji wekî hema yanî nasib mihib lê ê bi Xwedê got ew baş e em tev dê mir hat û xwa min em tev dihatin Qamişlê. Em hatin Qamişlê feqîro enter çav min ket got te yek mirî ji mir aniye. Got bi hetî ma got te yek mirî aniye te xwa xwe aniye te ne xwa wê min bez wilo camêr got xwa min e. Em got ya bo wela hal merselê min ji vê heya vêkê kinigê min te yî ez ser vî textorê Hesekê ez mabûl. Wela min komek pere li xwe da. Bi Xwedê hevala ji min re texsîr nekiribine. Weled mala min ê hevalê ewaya navî ji bîra min çû. Bezdê apo çiyay ew lawik. Axir hasilî ewî Xwedê 30,000 werqe da min û got yadê ez ê li me ez ê pişta te emelî bikim. Xort ji ji Tirkiye. Te nas nake? Na min nas nake camê. Navî ji bîra min çûye. Got yadê ez ê te bibim. Û 30,000 werqe jî da me camêr. Û bi Xwedê îja tê em hatin Qamişlê. Pişt em hatin Qamişlê ji wir rabûn. Ew çû. Ji we hevala re got ku bine çavê we came be, hûn ê came bi emelî bikin. Ê em ha hevala hat çê, hatin ba min got ka em ê li ku te emelî bikin. Min got wela filan kes gotiye teyî me bibe Qamişlê came emelî bikin. Got namên Misteşfa Wetenî a li vê de a Hesekê. Xwe li dinyayê ez Misteşfa Wetenî a belaş ez xwe emelî nakim. Birêz pûçim tine min wê min bikuşin ez nikarim. Li hasilî wela min zarê apê min hatin min got law hal û merselê min ji vê heya vê ye. Bi Xwedê ez pûçim li erdê min. Kesî min tine û ma û taliya min ma hûn Xwedê mezin in û hûn lawkê bavê min. Got me dikî xem tine em ê te bibin. Wala axir şixulê deh 15 20 roja ma zarokê apê min hatin pere ji mir cem me andin cem camêrê nala hazira cem vî cem wî cem wan anî li mandin got me dikê her xwedê bi te re be. Ez hatim ba Dixtor Enter îca. Wala piştî wilo re camêro êvara îniyê bû min rast ser min emelî kir. Ê ji emeliya min ma îca ez va mam wilo îca. Nik çênabin, tiliyê min naleqin, giran e, ji kulîmekê min û pêvin nik giran e. Berî emeliyê ez pûç bûm, nigê min giran e. Berî emeliya min bi heşt meha ez wilo nigê min giran bû, nigê min nedileqiya, tilî tune bû, tune bû. Min di nav livîna di radihiştê yekê. Dawiya wê heya îca sal din vî çaxî dîsa ez hem ba tixtor. Û bi Xwedê xelk xêra xwe bi me dikin. Xel li vir camêr hene ê hezarî din min, ê di hezara din min, ê sê hezara din min. Ez mesrûfa xwe û zilamê min in û ez û wî tenê ne. Bi Xwedê pênc keçikê min in, ew jî bi mêr in. Bi Xwedê giş yek ji yekî feqîrtir in ew jî. Tu heqê min kesî tune bintî. Îro du rojî ve ez hatim ba keçika xwe li vê dekê bine. Ew min hiltîn û min datîn û min diço û vediço. Berê ji berê ezabê berê giş di pozê me re derketin. Berê em diçûn avê, em diçûn qirşka, em diçûn pûş, em me kar mar dikir. Giş heme êşa berê di pozê me re derket. Heme da der ji me re. Yanî ilim tişt dibi sebebê tişt. Ilim yanî mero ezab ilim ezabê mero bê pêşiya mero. Bine. Yanî min kulê xwe bêjim pir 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 ez bêjim. Yanî me ti xêr ji emrê xwe nedît. Ne me mêr kir jî me ti xêr ji xwe emrê xwe nedît û me mêr nekir jî me ti xêr ji emrê xwe nedît. Yanî emrê me giş niza bi çi hawî em me derbas kir heya vî çaxî. Uca ma hêviya me Xwedê qîza min qurbana te bim. Ê bi Xwedê qîza min bine. Me roj xwe li însên nere û me roj xwe li xwe nere ez kêm im. Berê min karê min dikir kesî wek min nedikir. Min li vîn vedikirin, min bi elîf çêdikirin, min berê neqiş çêdikir, tentene çêdikir. Bi Xwedê min ji hevalê xwe re texsîr nedikir. Bi Xwedê carna hevalê min digot ca sîpan xwe re alî me hûr û serya çêke. Ez diketim ber wan, min alî wan dikir, min yanî maşallah Pêş de qadê min xela jî dikirin. Ê bile însan her yek û bende a xwe yê qîza min. Min çiqas ji wan kir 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 piştî ez ketim vî halê hanê gişa xwe ji min da gerand ji min xeyidî. Min e got çima wê min hilêne û dan ya na na. Niha digot qey belkî me piçikek hundirê wê rêşkin ya me firaxê wê bişon ya me çekê wê bişon gişa xwe ji min xeyida. Min e bintî. Xwedê kesî kesa tune ye. Xwedê xwan bibû xwa min. Heya awê rojanê di vî şerê hanê de çêbû, ez qula xanîka dima û mêrê min feqîro viyalî viyalî zilamê min diçû û dihat. Min digot ya Ebû Sipa wela ez ditirsim. Ne ez karim birevim, ne ez karim wilo bikim, ne ez karim derkevim ji derve. Ez pûç li erdê. Ê bi Xwedê qîza min, bine cîranê min yek bi ser min neket. Negot hela ew jinik di qula xênî de Mêr, ma, hema giş bo Xwedê lê taliya talî xwa min bû. Go ew jina te wiloy wiloy dixumê û ji me diqeherê. Ma keçê ma bi nigê min bi halê min ne besî min. Çima ji te wisa rê te biqeherim. Û bi Xwedê bintî kesî kesa tune ye. Û vî mêrkî ew min hiltîne û min datîne û min dişo û min wa dike û yanî kekê min ew jê ezibî ye. Bine û bi Xwedê bintî bine Ev jî hevalê Restem Xwedê bideye ye wela ew perenekê dan me û got her qamişlê ji bo tu xwe emelî bikin û goya dê ez ê pera bidim. 200,000 dirri, 300,000 dirri, meylonek dirri li min. Ê ne Restem rabû ji Hesekê min hat Dêrikê çû kû de ez nizanim. Ew jî Xwedê Teala bide zarokê apanê me min emelî kir qîza min û ma ma mulo. Halê min ev e. Halê min ji qewla çikê perîşan e. Ez nikarim ne karkî ji xwe bikim, ne sinetkî bikim. Dilê min min dişewite. Ez ji xwe li xelkê dinerim, li xwe dinerim. Law min dinya xera dikir, min ez min min xanî xera dikirin. Ê ka îro çi halê min e? Halê min perîşan e qîza min. Halê min perîşan e. Dilê min bi min dişewite, cana mêrik dirişe xwe. Ez bê xwarin dimînim heya tê, kes tune ji min re çêke. Ez wilo birçî dimînim, ya zê piçikek nan û av bixwim û ya na jî min nexwar heya bavê zaroka tê, ew ê îcar ji min re xwarinê çêke, ez ê bixwim. Ya na ez wilo birçî dimînim. Ez nikarim bimeşim û ji xwe re herim ji derve, ji xwe re çav xelkê kevim, ez ji xwe li xelkê binerim. Dilê min bi dişewite. De îca were ze carê bigirîm û bigirîm û bigirîm. Ez bêm Xwedê ez qurbana te bêm ka min çi kiribû. Ev ezab hat pêşiya me. Qey min çi kiribû ez nema zanim. Wela dilê min bi rehm bû. Wela ji qewlan ka min paliyê devê xwe derdixim ez dixim devê hevalê xwe. Xwedê wilo însan Ne wek mero ne. Ne ne wek mero dilê wî paqij e û safî ye. Ne wek mero ne hevalê mero. Û bi Xwedê qîza min û a dawî jî bi Xwedê tey ev keçikê min jî mala min e ne li cem min e. Dan bûn emrê bin emrê zilamê xwe de ne. Yek jê nêzîka min e û xesû nahêle bê. Nahêle. Dibê dibê dibêjim ez bêm wer wer. Ê ma tu dibê wer wer û dûr tu tu paş min re tu dibê na. Min e. Ew jî keçikê mero jî bin emr in. Û bi Xwedê em feqîr in. Em ji qewlan kav mêrik dişixulin. Roke dişixulin di meha, di meha, sê meha naşixul. Tevî bûyî ev ev ana kadê em yanî şixul nemaye, şixul nemaye. Kêm bûyî şixulekî sekinî feqîran va incex bi heyek û bireve ji xwe bi çola keve ev wilo bûye. Dinya wilo hatiye. Çi bêjim ji qîza xwe re? Xwedê ez bêjim û bêjim û bêjim talî tune ye eva ya. Wellahî yanî ji qewla çîkê dilê min tije dibê dilê zarokê tije yê devê wê nagere. Bi Xwedê ev jî ez im. Televîzyona me hebû, mukeyfê me hebû, bazinkî me hebû, me hemik giş firotin, min meda xwe da, mede yanî ew jî şensê min bû. Wela çava nehişt qîza min. Xwedê min giş firot, min giş li meda xwe da, piştî medê re nigûlo li me hat. Yanî min ziravê xwe emelî kir dîsa ew jî bine Xwedê bi alemê dida min, ew jî min ziravê xwe emelî kir. Ez ji ber bela ev du salê min, sê salê min ez ji ber bela derneketime. Û bine ez ji qîza xwe re bêjim û taliya talî bine bê çi bi serê min hat. Ev nigê min pûç bûye û el erdê min ne tilî dileqe ne nigê min dileqe. Ez ma min wê de wilo li erdê min ma min. Xwedê îzlamê mero erê baş jî însan ilim aciz bibe ji mero. Xwedê qîza min carna mir şer dike û carna jî baş e. Dibê emrê min ji Xwedê re tu ketî nav lepa de. Ez digirîm, ez ji xwe re tenê dimînim, ez digirîm, ez ji xwe re dinelînim, ez ji xwe re çîk dikim, ez aciz dibim. Wer bero di vî halê hanê de hema ez ji xwe re derketa me deriyê hewşê hema hilma min derketaya, ez ji xwe re min dinya bidîtaya. Elhemdulillah hema îca wilo aneka piçkê miro min hema em piçkî dinyê dibînin îca. Berê me yekcar sal û nîvkê du sala min ji derve nedidî. Radihiştin min nav ciyadê, min dibirin û sibê min der dibirin hundir û êvarî min cîranê min min derdixistin û min dibirin û tanî. Wela. Kesî kesa tune ye. Xwe hê mero bi kêrî mero nayê qîza min. Bi Xwedê cîranê min hinek jê hebûn baş bûn û hinek jê ne baş in. Bine. Û bi Xwedê bavê zaroka jî wellahî ilim aciz bibe. Wê ana êvarî wê bê ez aciz im. Ez ê bim her ji xwe re derkevim. Carna nayê heya saet neh, carna deh. Ez tenê di wî hundir rê dimînim, ne ins û ne ciz li dora min tune ye. Ê wexta nigê me hewaye ez ê ji xwe re derketam aya ya. Ez aciz dibim, bêhna min teng dibe, ez digirîm. Ez carna ez li halê xwe ez wexta se ez bim ez ê aha ez ê xwe bikujim, xwe bişeniqînim, ez xwe ji vî dinyayê xilas bikim. Ez gelkî gelkî aciz dibim di vî halî de. Tiştê wan nedît. Min digot el dinyayê ne ez dikevim û ne tişk min tê. Min nizanîbû ez ê wilo bibim. Ez aciz dibim. Kes bi ser min nakeve. Rê pê de tenê ser wî textê rûniştî me û ya ez raketî me. Ev karê min wayî ji efkara re me. Ji efkara re ez bim ya Rebî ez ê xwe bikujim, ez xwe şerjêkim, ez xwe bişeniqînim. Ne îcayê xelkê bê qey tiştek kiribû heya ev ecêb anî serê xwe. Ez bi vî hawî ez carna dibim ne'letullah ala şeytan ya Rebî ez vî tiştî ez nekim îşallah. Ez ji çê ji qehra nava xwe re û ji weca nava xwe re û ji qehra nigê xwe re ez bim ya Rebî ka ev tiştaya hat serê min û ya Rebî ev tiştaya hat serê min tu neyne serê kesî îşallah. Û bi Xwedê ez her kesekê radidim dilê kafira û yahûdiya min dişewite. Ez girkî girk ji hevalê xwe re ez girkî baş bûm û ez wilo çîk bûm. Îro ez ketim vî halê tengî xerab dê kes guh neda min. Kesî guh neda min. Ez bêm erek min wê çilo çiqas xelkê re kir û bin ez ketim vî halî ne mervanê min ne xalanê min zarê xaltîkê min yekî guh nade min. Ji ber çi gez ez carna ez bim ew ez li ku û dinya li ku. Îca min qenc û xerabê xwe ji niv dê em min ji hev nas kir. Û bi Xwedê bêhna min girkî carna teng dibi teng dibi teng dibi ez têm bifetisim. Û carna jî ez bim ne'letullah ala şeytan gijî ji qehra nigê xwe re ji qurbana Xwedê bim. Ev êşa Xwedê ye vaya. Ev karê min ez carna dibêm ez merid nefsî me, ez ez dîn bûme, ez çi bi me hatiye ez nema zanim. Ez wilo girkî ez ji xwe re difikirim. Ez dû distînim, ez difikirim, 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 difikirim. Ez nizam bê dinya di kur tê û di kur re dirre. Ez naxwazim li min bibe êvar, ez bêm Xwedê hema li min bibe sibe. Li min bibe sibe, ez bêm Xwedê bibe êvar, carna ez bi xwe dikevim. Ez carna bi bavê zaroka dikevim ji aciziya ji qehra nava xwe re. Ez pê dikevim êgê. Ez diştexilim gelkî. Ez aciz im. War mero di vî halî de û kes bi ser mero nekeve. Ez va me ba keçika xwe wala ey ca ew va îro nedar û ew hil me hiltîn û min datîne. Min dişo, min vedişo, wa dikir min miqateyî Xwedê bidêge ye. Min radihişt qazana. Min ser serê xwe dikir av. Berê henefî kê tune bûn, kêm bûn. Me çû ji rêyê av tanî. Me ew qazanana min radihiştênê wek niza çi. Îro ro yanî henefî çêbûn û karebe çêbûn. Ev tiştaya yanî elhemdullah qedimî yanî dinya xweş kir lê piştî wilo re ev êşaya nigê min peyda bû min e. Ev êşaya nigê min peyda bû, ev êşaya gê ewil min digot pişta min e. Ji pişta min min digot law îca bû nigê min. Ji nigê min ev bû yanî ev sîra min yanî ev ezab hat pêşiya min. Ez bêm ya Rebî ka çilo bû ka çawa bû ji karê, ji senetê, ji axê yê, ji kevir me kişand, me ax dikişand, me herî dikir, me giş dikir. Di pozê me re derket, nikê me re derket. Ewlo agir bi hundir keve ez nikarim rabim pê ve. Em pênc xwe hebûn. Ê heliyek û zilamê xwe kir. Xwedê ew jî heliyek û gişt bin emrê zilamê xwe de yî. Kesî kesa tune. Nabê xwa min e, zem xwa xwe hilînim û deynim, wa bikim, wilo bikim. Ev tune yî ev tişta ye. Qehr heye. Nebê qehr tune. Wela qehr heye. Mero ji xwe re diqeherê. Wer mero bin emr bûye. Wer mero heya mero tişkî cekî dixwazê ser pifa wî diqeherê. Bê ol me bû bele. Nabê Xwedê wa kirî bên me bû bele ketustiyê me de. Wilo insan ji mero aciz bûgî û ji mero çîk bûnê û her yek jî hembera xwe dane alîkî. Dibê ol me bû bele eva ya. Bine dibên me bû bele ev jinik. Hay em bûne bele. Em nabê em nebûne bele. Bes elhamdulillah yanî gerek bine insan mero çi ji hev re kirbe. Ilim ev tiştê ki mero ji hevalê xwe kirbe gerek hevalê mero jî ji mero re kirbaya ye. Îna insan bû meslehçî. Piştî em wilo bûn her yek û lêvka xwe dagirna. Ji xwe hê mero, ji merivê mero, ji yanî ji xerîba, ji nasa, ji meriva giş wilo bûye. Her yek û lêvka xwe hilda xwe xeyidandine bine bintî. Êca ev xeyida gî ki law em vî halê xerab de me. Ka we xwe ji bo çi xeyidandine, we xwe ji bo çi wa kirine, ka çi ne sîrî wî gê hela, çi tehda min we hey law. Wê çaxê Min digot werin bixwin, dihatin dixwarin û vedixwarin nigê xwe lê diqistin. Min teba bavê zarokê xwe nizanîbû, hema min devê mervan radikir. Em ji ber wina em nebûn tiştek. Em negihan te heval û hogira û xelkê û çî me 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 rokê wereqak neda ser hev, giş ber destê me bela bû. Me digot ha em ê bidin vî belkî em hema çî bikin ji me re. Ê ka, ana ka, kesî kesa nemayê qîza min. Nigê şimitî hevalî nemaye. Îca bine însan Ne mero dibêjî dibê yanî însan gerek wek hev baya na ne wek hev e ne wek hev e. Her yek û însanek yanî gerek mero bine mero bê wela ev haya ya wilo ya way ev însan ne wilo yî mero re. Însan xayîn in mero re ye xayîn in. Ê aneka îca ev piştî wilo re gerek ev ezabê ez dixwêm û ev bêhna me tengê û bi Xwedê ez ser textora digerêm. Min wa dikin, ka ez qurbana Xwedê im, heya qey Xwedê çê neke, nigê min çê ne û ya jî em man wilo li erdê, em pûç mane. Tiştekî me tune, ne milkekî me heye, ne pezekî me heye, ne milkekî me heye, tişkî me we xelkê tune, ne dikanek me heye. Xanîkekî me yî ew jî ser beşkayî xerabeyî bi Xwedê hema ji qewla çîkê vi gowe konekî em ji xwe re tê de lûsiyane. Tişkî me we alemê tune yî. Û tu nigê xaltîka xwe dibînî bine bê çilo me ez çi halî de me. Û kesî kesa tune ye. Ez Keça Zahra min navê Merkan e û camê ji emrê min dûlo lê hat emrê min de 25 sala ye û cam wilo ev piştayê ket ewlînigê wilo bûn wek bawî bû ket û ca dûrakê xwa minî mezin wilo dora sefa şişawan de wilo sefa şişa bû û ca ew ê me çekê me dişuşt ew ê karê me dikir ew ê xwarin Telîm bû e yanî hemû kar giş ser pişta xwe min bû. Yani xwe me pîreka mezin bû jêhatî bû karê me dikir. Em ji zarok min meşwar dilîst hewlo yanî ji derve bû. Bes ca min ji emrê min dûlo lê hat. Ewilê me nigê dêşiyan. Û dûrê ji pişta ez nigê avêt qey piştayê wan. Dûr nigê wan û ewlo yanî ke wilo lê hat rastî yanî ew tim çû ser textora êm em zarok bûn min gelkî wilo çîk nedikir bes vê taliyê pişî em piçkî wilo mezin bûn û ez min mêr kir yanî ke zarokê me çêbûn neh yanî ca min feqîrê nikarîbû hero bihata cem me ez tim yanî her ji fetrakê ez dihatim cem lê em Şamê bûn ca min Hesekê bû jikê Dihatim her serîkî da ca xwe. Ca em teban bû nikarîbû ser xwe biça bihataya. Birêm yekî tenê birêm ew çû Iraqê pîreka wî. Ew çûn wê dekê. Zarokî hûrikên birêm jî kê halî teban e. Bi zoreke yanî kê ew jî xwe û zarokê xwe xwedî dike. Birêm ew jî nigî şelel lê xist. Xwe em ji giş yanî min dizewecin. Cam ev çar sal jî wê nedîtiye yanî wê nedîtiye îca xwe te hat ev îro diro hatî cem min rastî wek min dinya giş ji bîra kiriye kêfa min hat yanî cam yanî min wê di vî halî dît jî ke rastî gelekî jî ke ez ez ji qudûm ketim lê yanî min got çilo cam min ketî vî halî de yanî gelekî jî ke ez ser qeherîm ez biecîm. Rabû ca elhemdulillah yani ki ez û zilamê min erê halê me taban feqîr jî ke bes çi destê me derkeve em ê pêr bikin. Erê walla ez ê pêr bikim yani çi bi eynekê ez ê pêr bikim. Misaede bin, textor bi, çi bi ez ku bînim ez ê bi ca xwe ez ê aliyê bikim inşallah. Ez jî ke û zilamê min jî ke. Îro diro hatî cem elhemdulillah yani ki Aneka heya gizlamê min bê çûyî Qamişlê yani heya bê ez binerim bê caw daê camê çilo bibe ez ê bim cem textora ez ê binem bê textorê çi dibêje ez textorê bixeyrînim ez nexeyrînim ka heya ez ez lê binerim yani li ewdaê ez xweşik. Binerim biner bê çi jêr divê çi jêr navê kara dibi ser xwe ra nabi ser xwe yanî ke ilim yanî ke ez heya ji destê min derkeve ez ê ji vî halî derxînim inşallah ez ê derxînim. Yani do camê got ez ê piçkî derkevim ji derve ez ê piçkî bêhna xwe derxînim ez zû diz derneketimim. Min got ya dê tu derkevî çikê dilê min te çewtê ka tu çilo derkevi cîranê van dir ez li wan mam cimay yanî wilo derdikevin giş li me ro dinarin ka tu çilo derkevi tu di vî halî de yî nigê manê nahemilîni nigê li şiwan xwe nake. Rabû gora li xwe kirin û feqîrê kîskek min xist nigê di çû ji derve û ca ji vereke çû heya û ya lîke û dihat ê ca pîrek mîrek di wilo ji derve rûniştî bûn berê çûn û dihatin te bidî te çakêtên wan û çekê wan û şerpên wan yanî gelekî jî ke wek xatûna bûn lê wilo xweşik dikirin min got ca cam dilên pê çewtî cam di vî halî di û wilo di emrê wan de yê cam ketiye li ber wan. Em wî pîreka mezin dibê qey. Wilo çima cam ketî ez nizanim yanî ke wilo yani weke keno ez sebeba wê yani ji emrê min de wilo lê hatî heya aneke weke keno ez sebeba ca xwe min. Yani walla ez jî ke ez qurbana Xwedê im ez dixwazim cam şife bibe û rehet bibe gi cam veger wek berê inşallah. Dilê min gelekî ser ca min veyê û ser bavê min ê veyê jî ke bavê min gelekî pêr diezibe. Bavê min li Hesekê ca min hewle çû hemamê bavê min çû pêv serê wê ba çekê wê ba bişişta kesek dor wê tune ye. Yanî giş bavê min wilo dikir jê re. Karê wê dikir jêr yanî bavê min carna wilo digiriya ji qehra digot çilo pîreka min ca zarokê min wilo ketiye. Bavê min gelekî hicam dikijî rastî erê walla ca ca em bavê min gelekî ser diqeherî bavê min feqîr e cana ji qehra nava xwe re kufrî dikir xeber dida digot ev çi ye em ji xwe re bimirin çêtir e yanî ne te eyşet e ne te eyşet e ev ya zehmetekî gelekî zehmet e yanî tişt heyata xwe fêm nekirine. Bavê min cana wilo xeber da digot kesek nayê bi me ve kesek nayê bi ca zaroka xwe min î din feqîrê hela a biçûk ew jî ke mêr kiriye xeswayê xweşik nayê hêl bê cem cam yanî ew nêzîkî cam cîrana wê ye xwe nahêle xeswayê hekî cirayê nexweş e nayê cem cam ez dûrî wê min êm yanî hekî êm jî ke ew dahê min ne ew ew li ziyadê ye daîm ez çûm Iraqê ez vegeriyam. Min radê xwe an giş firotin ez ahlo hepkî dayî'ê ez ji ber wilo min jî kê min got heya ez piçkî xwe bidim ser hev ez ê ca xwe bînim cem xwe inşallah. Ev çar sal min jî ca xwe nedîtî ez bi ecîb ez bi ecîb dopê min got ez ê ka ez herim Hesekê ez hem ca xwe bibînim ez ê binim bê çi halê wê yî cam yanî tenê yî ez hew xelas ez nima karim. Rabû zilamê min got na bisekin va em ê bişînin dûrê ji bo ku min belkî mialejayê bikin bi Xwedê ez ahlo mehela xwe bifiroşim. Em ê lê deynin. Yani ew daîm gelekî teban e. Gelekî jî kê ew jî kê û bavê min xestan pêr ezibî. Bavê min pêr ezibî xwa min î mezin bi me re ezibî. Heya çekê wê feqîrê û çakê tê heya tinê ku xweşkayî li xwe kir lê yanî kê ez gelekî dibeecim. Cam çilo wilo lê hatiye. Cana pîrek cîranê min tên cem e ez fedî dikim yanî kê ez bêm çilo cam wilo ez dixwazim wê bixeyirînim. Ez dixwazim ez halê yanî ke ez wê ji vî ewdayî xelas bim. Ez dixwazim rehet bim û ez tişkî ji dinyayê naxwazim. Dixwazim cam rehet bibe înşallah. Bes ser nigê xwe bimeşe nema xema me yê. Bes cam ser nigê xwe bimeşe. Bera min feqîr bim, bera min çilo bim. Cilka me jî tune bereqe. Bes cam ser nigê xwe bimeşe. Xwa minî mezin gelekî bi me re diezibî. Xwa minî mezin yanî kino yanî ew bi wek şûna came jî kê. Ew ê jî ke xwe feqîr e heyata xwe fêm nekir. Ew jî ke layê apê min kiriye ew jî feqîr e halê teban e. Ew jî wa feqîr çû Kurdistanê reviya ku pişkî belkî halê min bizebite. Tiştek ji xwe fêm nekir. Ca yanî ana cana ke ewilo min xwe xwe dît em zarok bûn min xwe xwe dît me digot yaw ca min me te diezibîne wele te ca me diezibîne kev çilo wilo tu kara gişî dike tu guneh e. Xaltikê min derî derî de bûn kes guh neda ca min. Kes ne guh neday ew jintiyê banaya ew. Kî baya mala tiyê an bana her kes bi xwe da diket kes guh neda cam yanî em em zarok bûn xwa minî mezin yanî gelekî diqeherî yanî ser wê tenê yanî ew tenê mabû tenê di nav me de bû yanî ne ji wê baya jî ke ê wela rastî yanî em gişimê di şare mare wana tim wek ev zarokê cana dirin şarean in ser zibalan in ser tiştan in yanî ne ji xwa minî mezin baya me nexista malê de em ê wilo banaya. Erê wala bes îca elhemdullah xwa minî mezin bi destê me girt û xwa minî mezin got came taban e came nexweş e divê em di mala xwe dirûnê bera kes henekê xwe bi me neke erê kes nayê cem me bes divê em di mala xwe dirûnên yanî û feqîra cem yanî ev emeliyê xwe tiştê xwe çê dike jî ke xwedê yanî giş pere ji vir de yî pere ji vê dekê de yî ê xelk hatin misade pêr dikirin yanî giş ji wilo ye. A yanî min nedixwest ev wilo baya rastî. Min nedixwest xelk û adim adim bê pera bidê yê. Na min nedixwest. Min dixwest ewle ji kîs nebaya. Min dixwest ge em bidana em xwe xwe giş me bidaya û birakî me yî. Me dixwest em bidana ca xwe. Min nedixwest minetiya xeltikê min û ê din û mala tiyê mala ê din. Min nedixwest kesek ser ca min bavê min biştexile. Bes îca ez qurbana Rebbil Alemîn yanî tu bikine ille mero qey Xwedê Teala mero dixîni jî ke. Yani ca min elhemdulillah bera bi silametî rabi ser xwe. Hêjayî dinyê gişî. Înşallah Xwedê biewidîne. Înşallah jî ke Xwedê Teala kesekî ji bîra nake. Yanî heya ji destê min derkeve ez ê misaedê bi ca xwe bikim. Tiştek ji destê min derkeve û tiştekî textorê gijêhatî min textorê gor dilê me bin yanî ke gica me re hed bike. Erê wallah ka heya ca ferecê vebe Xwedê Teala veke. Em spasiya te dikin Erkan. Ehlo sehlen sax be. Xweşke xîtam. Xwedê Teala we biwefiqîne û Xwedê Teala bi we re be. Xwedê Teala bike gor dilê me giştikan inşallah. Xwedê keskî ji bîra nake û ne we jî û ne me giştikan inşallah. Guhdarên delal em bi gotinê Erkan gihan dawiya bernameya xwe û em hîvî ne ku xewnên Erkan herne serî di rojên werê de. Guhdarên delal û heta xelekeka din ji vê bernameyê hûn bimînin di xweşiyê de.